Hemed quwet be ji bo kar û xebatên we dema we xweş be. Belê dem baş ji bo te jî Aras. Belê Hemed rastî jî em dixwazin rewşa bajarê Kobanê dibe ku kêm be niha tiştên ku me anîn ser ziman dixwazin nas bikin rewş li wê dekê bi çi rengî ye, rewşa paqijkirinê, xizmetguzarî ji aliyê şaredariyê bi çawa ye û em dixwazin bêtir di behsa wê pêngava ku vê sibehê te ji bo wêna Ti me re axivî te got pêngaveke bi vî rengî heye ji bo paqijkirina bajar ti ji me re ragihîne kerem bik. Bela rast carek din dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Yanî bi rastî em behsa wek desteya jîngehê û şaredariya gel ya bajarê Kobanê em bikin bi rastî xwedî kedekî mezin in di parastina bajarê Kobanê di warî serrastkirin û parastina jîngeha bajarê Kobanê ku ev salên dirêj in ku xizmete vî bajarî û jîngeha vî bajarî tê kirin ku gelek bi hezaran dar hatine çandin çi li derveyî bajar him jî li di nava kolanên bajarên Kobanê di rêyên sereke de wekû park hatine avakirin ku jîngehekî paqij dirust yê bajarê Kobanî hebe bi taybet wekû şaredariya gel jî di warê serrastkirina riyên Kobanî û hemû beşên xizmetê ku şaredarî ji bo gel pêşkêş dike li bajarê Kobanî kedekî berbiçav heye hêjayê ku merî behsa vê kedê bike bi rastî û car bi car jî em dîbinin ku pêngavên bi vî rengî têne lidarxistin ev ne cara yekê ye. Ku him ji alî desteya jîngehê hemleyên wekû pêngavên çandina daran tê lidarxistin li gundewaran li di nava bajarê Kobanî de her wiha wekû şaredariya gel di paqijkirina bi taybet warê daristana Kobanî de ku li wê derê her tim tê paqijkirin wekû kolanên bajarê Kobanî. Yanî tevî ku tîmên yên şaredariyê yê ku xebatên paqijiyê dikin rojane kar û xebatê xwe didin meşandin wek di nava kolanên bajarê Kobanî de paqijî dikin. Lê tevî vê yekê wekû karmendên Desteya Jîngehê yê bajarê Kobanî wekû karmendên Şaredariya Gel yê bajarê Kobanî doh ku bi xwe daketin kolanên bajarên Kobanî wekû pêngavekî paqijkirinê dane destpêkirin. Yanî helbet ev jî gavekî girîng e ku paqijiya bajarê Kobanî, parastina ekolojiya bajarê Kobanî erkê her kesî ye ku ne tenê wekû ev kesên ku hatine erkdarkirin ji bo paqijiyê ne tenê erka wan e, divê her kes bi wan re bibe alîkar ku bajarekî paqij jîngehekî dirust yê bajarê Kobanî hebe. Ew jî wekû mesajekê bi taybet ku gel jî bikaribe bibe alîkar bi van xebatê xebatkarên paqijiyê re ku ew tenê nikarin em bêjin paqijiya bajarê Kobanî pêk bînin divê her kes bi wan re alîkar be û bi rastî jî ev yek tê dîtin yanî ji alî gel ve jî ku her taybet ji alî dayikan ve ku her kes her dayikek pêşiya deriyê xwe paqij dike taxa xwe paqij dike ev jî ku dihêle bajarê Kobanî bajarekî paqij be. Ku asta paqijî tê de bilind be. Ji bo bêhtir em derbarî vê pêngavê nas bikin, armancê wê nas bikin û bi taybet wekû Desteya Jîngehê û Şaredariya Gel mesajên wan ji bo gel çi ne û çawa dikarin vê xebatê bidomînin yanî di warî parastina jîngehê û paqijiya bajarê Kobanî de berpirsyartiya her kesî divê bi çi rengî be. Li kêlek min Hevserokê Desteya Jîngehê yê bajarê Kobanî Arif Balî kêlek me amade ye. Xêratina we dikin heval Arif. Destê we sax be. Keda hûn didin kedekî pîroz e bi rastî. Hêja ye ku merî behsa wê yekê bike. Duh jî yanî we dest bi hemleyekî paqijî kiribû ku ew jî dikeve nav rêze çalakî û pêngavên hane ku ev salên dirêj e hûn ser xebat dikin ji bo pêşketina jîngeha bajarê Kobanê. Em dixwazin tu niha ji me re hindekî behsa pêngava we duh bikî. Aliyên pê rabûne kî tevlê bûye û armanc ji wê yekê çi bûye? Berhiştî dem baş, silav û rêz ji bo we û ji bo hemû temaşevanên ê Ronahî TV. Niha wekî her kesî dişopînê dizanê 5 Hizeyranê Roja Cîngehê a Cîhanî ye. Destpêkê wekî Desteya Cîngehê di sisî mehê Hizeyranê de û di çarê mehê Hizeyranê de du çalakî me dane meşandin. Yek broşurên ê hane ji bo guhertina hişmendî. di nêv civakê de hat belavkirin û her wiha di roja xwe yê dîdiya de jî di çarê Hizeyranê de wekî Desteya Cîngehê bi tensîq Meclisê Malbatê Şehîda re 1000 çîçek li ser gorên şehîda hat çandin li Şehîdlika Şehîd Dicle. A xwe yên siyemîn, çalakiyê xwe yê siyemîn jî ew jî hevbeş bi şaredariya Kobanê re xebatekî paqişî di kolanê Kobanê de me da meşandin, serkeftî derbas bû. Niha armanc wekî her kes jî dizane yanî hîsal em di salekî zehmet de derbas bûn. Li derdorê Kobanê êrîş û şer hatin qewimandin. Di encamê wê de hinkî di milî moral de, di milî dîtir de hinkî tevlihevî çêbû. Ji ber vê yekê ji niha wekî her kes jî dizane pêvajoyekî entegrasyonê di navberî me û hikûmeta demkî de tê meşandin. Niha wekî şaredarî heta astekî entegre bêye lê ema hîn ekolojî entegre nebêye. Niha butçeyekî ji bo projeyan erêna hîsal yanî zehmetiyekî di wî milî de heye ku ji alî dewletê de butçeyek were veqetandin ji bo şaredariya Kobanê yan ji bo ekolojî em nizanin yanî şeş meh hîn sal 2026 pêş me heye yanî demekî hîn dirêj e. Ji ber vê yanî em yanî wekî ekolojî yan wekî şaredarî yanî projeyê me hene. Lê em û butçe pê gerek e. Ji ber vê yekê jî yanî dibê em li bendê nemînin, êdî çi pêwîst e em ji bo cî û warê xwe em xebatekî bidin meşandin, lewaz nebin yanî. Ji ber vê yekê jî niha yanî paqişî wekî neynûkekê ye yanî te zanibû. Ji ber vê jî yanî eva hemlê ê paqişî niha ne tenekê mesela em bên duhoda me da meşandin wê were rawestandin e. Wê hîn du hefte sê hefte wê ji heftê rojekî wanî were veqetandine. Wê eva xebata hîn ji pêş de bi giştî saziyên rêveberî xweser, tevgerên me yên civakî, partiyên me yên siyasî em ê dawet kirin ku ji bo tevlî vê hemlê bê. Ji bo hînek taxên dîtir di bajarê Kobanê de her wiha ji bo daristana, her wiha ji bo parka. Niha yanî ekolojî tedî bo me tedî wateyekî xwe yê pir mezin heye. Yanî niha Slogana vê hemlê meselen cîngehekî paqij, jiyanekî tendurist. Ji ber vê yekê jî niha gelek pirsgirêkên hane di vî milî de êdî meselen bê li herêmê ku kê werin jiyankirine gerek em rê lê bidin girtin, rê lê bigirin û bi gelê xwe re ku em kanibin berpirsyartî 2026 em kanibin xebatekî xizmetekî en kêm di vî milî de bidin meşandin. Yanî bi rastî tedî li bajarê Kobanê jî çandekî vê yekê heye. Tedî ji ber tedî civaka Kobanê civakekî hemû gişkî di milî çandinî zîraetê de xebatê dike erê na. Yanî milî parka de, milî daristanê de, milî paqijî de wateyekî xwe li vê li cem wan heye. Hîn çi gerek e em jî wekî mesela em bên cîngeh yan şaredarî yan beşên dîtir pêşengê vê yekê bikin bi gelê xwe re û em hêvîdar in yanî gelê me jî Yanî taybet îsal di 26 de xwe bi me re berpirsyar ji bo vê yekê bibînê û her wiha yanî hêja ye yanî meselen di rewşekî wisa de meselen em spasiya Rêveberiya Xweser ya Kantona Kobanê bikin. Bi rastî jî yanî li gorîn derfetên nêv destê xwe de bi me re dibe alîkar û her wiha li gorîn derfetên hîn nêv destê me de jî hene. Ha niha eva tekoşîn em ê dewam bikine yanî te zanibû. Em ji Kobanê hez dikin, em ê ji bo Kobanê kar bikin. Yanî derfet nêv destê me de hebin, derfet nêv destê me de tune bin, em ê li bendê nemîne. Çi xizmet, çi pêwîst bibe em ê ji bo vî gelî bi tekoşîn em kanibin kedekî bidin, yanî wê bê poşmanî be yanî. Gelek spas dikirim Wel Arif ku te ev agahî bi me û temaşevanan parve kir û em serkeftinê di xebatê we de dixwazin. Dem baş, silav û rêz. Belê Aras, ji xwe mîvanê me jî ev yek da diyarkirin. Yanî em ji Kobanê hez dikin û em ê xwedî lê derkevin ku ji bo paqijiya wê, ji bo jîngeha wê ku bajarekî tendurist be û bi taybet bajarekî paqij be. Belê Mihemed gelekî spas ji bo tevlîbûna te her wiha min spasiya mêvanên te jî dikin li ser van gotinan li ser pêngava wan ya ku dane destpêkirin. Gelek spas.